Silav ji Perestgeha Lalişa Pîroz bo bînerê kanalê Badînan Sat, bînerê bernamê Morkirin. Eva careke dîsa xizmet xizmeta we de ji bo pêşkêşkirina xelekeke dî ji bernamê Morkirin ku bernamekî taybet bi Êzdiya vê girêdaye. Bînerê hêja di vê xelekê de jî em dê çîne welatê Georgia û behsa Êzidiyên Georgiayê kein ka jiyana wan li wêrkê çap rêve diçitin. Bo vî babetî jî niha mêvandariya berêz Pîrdîn me ku kesanekî ji welatê Georgia û Êzidî ye. Dîsan jî karekî baş ku di navbera Êzidiyên Georgia û Êzidiyên welatî jî de diketin. Pîrdîn me tu bi xêr hatî bo bernamê morkirin. Xwedê saetê bide we, Xwedê xêrê bide we. Pîr berî em biçîne nav babetê xwe û em pirsyara jê guhdar bikin de em hûn guhdara vê stranê bikin li ser Şingalê û morkirin dê berdewam bin. Belê bînerê hêja dana û em hûn pêk ve guhdara vê stranê bikin li ser Şingalê û morkirin dê berdewam bin. Li zêr zemiyek esmay me bê peşm û bê bera. Li dîrekê li nav hova ne yasa û ne wela. Kesek dengê min nake dikim qîrîn hawar û fela. Ka û çavê min bibîna guhê bibihîze nalîna destê min li qeyda zalima dirizîna. Pepûkê Dêranê bûye sedsala 21ê. Hîç bî hatiya dere wijdanê mirovatiyê hilnaçenê. Deh deh û horibandin li nêv qîrîna te re tê. Ew guhên giz peyv tê de dihatine meyandin, îro hin pol in û hin hatina qutkirin. Miriyeka çav ji derve me sax û zindî li min bê paxê. Desthilatek nîne pêş me ser birînêt min daxê. Hûn nabêjne min çi be dêl û dem û heyam û çaxê. Gul û kulîlkên gulzara bin semê dewara verîsîna. Destê min li qeyda zalima dirizîna. Muathil. Tu nabînî sixûmet û egera. Her kes bûye ji xwe re û em mayîne ji xwe ra me ra. Me divêm tu hîna xwe bişkênî ji kela qîrê tewanbara. Selexe wem gavê tavêjne nêv dembûz û bizmara. Loma heta îro bê mal û xwelî ser em mayîna tera bera. Lom û serav danetne serê mirebenê. Wijdan ma bawê çû bal ber hêstirê wek baranê. Piraniyê xelpiriyê cegera min û xortaniyê. Şavî mejdîla baviya doran kelbe şikenîna. Dizanim. A te destê bin bare ji te nabin lom û gazin. Hizr û heşên te her vê ola zelal û dêrîn dixwazin. Tu kengê rizgar bibî em ev xwedan peyman û soz in. Qewalê qewl û def û şibê bi hatina te dikok û saz in. Tu kotira aştiyê yî lalişa nûranî û ev gelî ji te re hêlîn û hizaz in. Ji te re hêlîn û hizaz in. Silav careke dî bînerê hêja wekû di pêşiya de me de diyarkirin ev xeleke dê li ser êzdiyên me yên Georgia bitin ka jiyana xwe çawa diborînin bo vî babetî jî ku me mêvandariya Pîr Dîme kiriye. Pîr Dîme tu ji xêretî bo lalişa nûranî bo nav miletê xwe li welatî. Sax bî Xwedê ji we razî be. Pîr heka tu bo me ji pêşiya de behsa Georgia bikî Georgia çi ye? Georgia welatekî ser hudûdê Tirkiya ye, navbeyna Tirkiye, Rûsya, Ermênya û Azerbaycanê ye. Dewleteke biçûk e û eva êdî bêtir ji sed salî yanî nêzîkî 200 salî ye Êzidî li wir jiyan dikin. Belê bijîn kengî Êzidî çûne Georgia yanî gelek caran dibêjin alê firmana de gelek firman serê Êzidiyan de hatîne. Û lewra gelek êzî beref welatê Georgia çûyne, gelek welatê dî jî çûyne yanî. Cara ewil eleqetê Êzdiyan û Georgiayê bi resmî ye ku em di dokumentên arşîvî de dinêrin sala 1777 çêbûye. Wextê melîkê Georgiayê Îrakliyê Duemîn diviya eleqetê xwe digel dewletên xirîstiyan çêke. Ku miletê xwe ji destê Osmaniya derîne. Ew bû. Pişt re êdî wextê Rûsya Qeyserî hat û Qewqasya kire destê xwe û ji destê Îranê û Osmaniyê derxist, Êzdiya dest bi dest pê kir derbasî ser erdê Rûsya Qeyserî bûn. Yanî Ermênya û Corciya wî çaxî destê Rûsya Qeyserî de bûn. Sala 1830 dîsa kontakta Êzdiya û Rûsa çêbû. Wan xwest derbas bibin û pareke Êzdiyê Serhedê hêla Hesniya derbasî aliyê Ermenistana îro bûn û dîsa her wisa jî êla Emer Axayê Çoban Axa ew jî wî çaxî derbas bûn. Paşê sala 1875 ê û pey re Wextê şerê Osmaniya û Rûsa dîsa çêbû, pareke Êzdiyê di Sîvkî derbasî ser erdê Rûsya bûn û herêma Qersê man, Qers hingê destê Rûsya de bû. Û cara taliyê sala 1914 heta hejdê Êzdiyê Wanê derbas bûn, serokatiya Cihangîr Axa. Sebebê derbasbûna Êzdiya ji welatê wan bo Rûsya, Georgia û Armênya ew bû ku zulm û zorî ser wan hebû ji aliyê eşîretên û begên dor û berê wan yê Kurmanca û her wisa jî dewleta Osmanî. Belê niha çend êzdî teqrîben li Georgia heyîne? Niha hejmara êzdiyan kêm bûye. Wextê Sovyet hilweşiya sala 1990 wisa 91 pey re Êzdî nêzîkî 34,000 bûn û niha jî bi resmî nêzîkî 12,000 mane. Yani 12,000 êzdî li Georgia mayîne. Ew te gotî 39,000 ew çoriya der hinek welatê din çawa? Ew derbasî Rûsya bûn ji ber rewşa aborî, siyasî û civakî xirab bibû piştî hilweşandina Sovyetê derbasî Rûsya bûn ji bo kar û xebata xwe û derbasî dewletên Ewropa bûn. Belê ino karê serekî çi ye Êzdiyan li derkê ew çawa jiyana xwe derbas dikin li Georgia bêjin? Hêjayî gotinê ye ku rewşa Georgia û xelqê wê hemû wek hev e niha. Mirov nikare bêje Êzdî tiştekî dikin û miletê din tiştekî din dikin. Yanî hemû bi halekî dan in. Rewşa aborî û bêjim siyasî ne wisa gelekî baş e. Û. Bêjim karê êzdiye çi ye? Hene doxtor, hene polîs dixebitin, hene tacir in û her tiştî, her warî de êzdî karê xwe dikin li wir. Lê weke ji aliyê bêjin aborî be yanî bêjin kesanên êzidî bêjin welatî dî jî to Georgia jî aboriyê wan nefse yeke yanî yek şêweyî derbas dikin. Belê. Wek te vê dikin aboriyekî neyê baştir alî wan. Belê, belê. Belê. Ji alî ayînî ve heta bên pîr ji alî ayînî ve êzidî çawa de jiyana xwe derbas dikin heta çi radeyî azad in yanî rê û resmên xwe yên ayînî bigêrin. Aliyê ayînî ve aliyê dînî ve tiştekî bêjim astengî tune ye bo me. Ji bo me her tişt vekiriye. Dînê me bi resmî hatiye qebûlkirin wek dînekî yek ji dînên dewletê. Bawer dikim tu ciya tu dewleta da ev tişt tune ye. Çimkî statusa wê wek statuseke rêxistineke dînî ya Ewropî ye hatiye qebûlkirinê û Her wisa dergeh bo me hemû vekirîne. Rast e kêmasî her hene, bêjim hem ser dereca bêjim şe'bî û ser cemaetî, lê bi temamî astengî tune ne ji bo pêşxistina dînê me. Quba me heye, me sala 2015 quba xwe ava kir, vekir, Quba Siltan Êzîd el Georgia û Her aliya ve em têne qebûlkirinê heger rê û resmên dînî ne. Ayînê Êzidiyan dijîn dînê Êzidiyan û fermî ye destûrê Georgia de hatiye kirin. Destûrê de ne parlamentoyê qerar derxist ku rêxistinên dînî çêbin. Wextê rêxistineke dînî tê qeydkirinê ew tê qebûlkirinê wek dînekî resmî dewletê de. Û bêjim aliyê hikûmetê Alî bejê ke ku îtiraf û vatê te kirin wekû ayînekî resmî astengî jî pêşa we de namînin bo. Astengî tiştek pêşa me de tune ne. Bêjim heger munasebet û rojên dewletê hebin em hazir in, em têne dawetkirinê, ew cejnê eydê me pîroz dikin. Yanê danûstandineke baş heye tev hemû diyaneta. Dînên Georgiayê çiqa hene, dînê Gurcistanê tev hemûşka jî em baş in, çûn û hatina me heye, ew tên seredana me dikin, em jî diçin cem wan. Ew pêngaveke mezin e. Aliyê din va jî tiştekî din heye, problema asîmîlekirinê heye. Yanî asîmîlasyona êzdiya ya tebîî diçe. Yanî wextê ne welatê xwe de nin, dûrî welatê xwe ne, ne civakeke Kon bêjim kompakt yanê di gel yek najîn, paytextê Georgiayê de dijîn, hev belav in. Zehmet e hemû bimînin ser dînê xwe û ew bikin. Çimkî tev miletê din radibin, mezin dibin, perwerde dibin. Ew problemeke mezin e. Ez zanim ku bêjim hejmareke mezin hatiye asîmîlekirinê. Lê em berxwe didin. Yê dixwaze êzdî bimîne wê bimîne, yê naxwaze jî wê riya xwe rengekî din bimîne. Ev hemû dera heye. Ew yanî proseseke wisa. Ewropa jî heye, li hemû welata ev tişt heye. Belê, wekû tu gelek carê seredana nav welatekî, nav miletê xwe kirî êzdiyan, navê hêrke şêx û pîr heyna li wê derkê şêx û pîr karê wan çi ye li wê derkê heyne şêx û pîr? Şêx û pîr hene, belê her yek mirîdê wan hene. Yanê berê hemû tişt bi rêk û pêk bû. Niha hinekî rewşeke din e. Yanê şêxtî û şêx û pîr wekî berê Wacibê xwe ranabin wek berê, yanî tiştê berê lazim bû zanebin, rê nîşanî xelqê bikin. Yanî na şêxtî û pîrtiya cem me, bêjim Georgia jî û gelek welata jî maye ça ez nabêjim hemû wisan in, lê hejmareke mezin tenê ji bo veşartina miriya ye. Yanî miriya veşêrin û hew e. Ev tiştekî ne baş e, eva xirabûna dînê me ye. Yanî wê xirab be, ber bi xirabûnê diçe ew sîstêma me. Divêt akademiyeke dînî bête çêkirin ku şêx û pîr û oldar çi şêx bin, çi pîr bin, çi qewal bin, kî hemû kî xwe riya dîn girtiye, vê zanebûna wan lehûta êzdiya de hebe. Ne wisa be ez kurê şêx im yan kurê pîr im û divêt her tişt bo min îzin hebe ez bizanibim yan nizanibim ser dîn biaxivim. Ev tiştekî ez rast nabînim û ev me ber başiyê nabe. Belê. Te behsa akademî akademiyek heye ku derkê ku dijîn cihekî taybet wekî medresekê ku bo diraseta dînê êzîdiyan. Cihê me heye li ber Qubê xaniyek heye me hazir kiriye bo wê yekê me arşîv çêkiriye me pirtûkxane çêkiriye tev unîversîtet yanî camîa Georgiayê jî xeber daye mialim hene ku em bikaribin vê akademiyê bidine şixulandin. Lê ji ber ku rewşa aborî ne baş e û kes piştgiriya me ye, piştgiriya me ye dira bêjim madî nake. Ji ber vê yekê me ew projeya xwe daye sekinandinê heta ka em bikaribin vê projeyê pêşkêşî xelqê bikin û ew hindek bixwazin piştgiriya vê yekê bikin. Ew gelek tiştekî muhîm e. Heger ev tişt nebe ez gelek xirab dibînim pêşa roja Êzdiya. Yanî Êzdî wê halê li navçe derkê de wê hin Ne hemû dera, ne ne tenê cem me. Yanî hemû dera. Û tiştekî din jî heye, em wek rêxistineke resmî ya dînî hatine qebûlkirinê Georgiayê, navê wê wisa ye, Şêwrdariya Ruhaniya Êzdiyan li Gurcistanê û destûra me de, nîzam daxiliya me de nivîsiye ku mezinê me em qebûl dikin mezinê xwe Civata Ruhaniya Êzdiya ya Bilind û heca me Laliş e û em xwe dibînin parek ji wê Civata Ruhaniya Êzdiya ya Bilind ya ku Ewa li welatê lêrke? Belê. Na cem me rêxistineke dînî heye. Em nav danin, me çêkiriye sala 2011 wî çaxê mîr û bavê şêx jî Civata Ruhanî hatibûn cem me û em hatine qeydkirinê bi resmî cem dewletê. Navê wê Şêwrdariya Ruhaniya Êzdiyan li Gurcistanê yanê Georgiayê. Li Gurcistanê. Erê. Karê we çi ye wekû ew şêwrdariya? Karê me karê dînî ye. Pêşxistina bêjim dînî di nav civaka Êzdî de, perwerdekirina ê ê xortê û qîzê Êzdiya, aliyê dînî de kultura Êzdiya, naskirina dînê Êzdiya nav mileta de bêjim her Êvara çarşemê li ber qubê em çira hil dikin, fitîla hil dikin, şîret û nesîheta miletê xwe dikin, qewl têne gotinê. Yanî ji xulê me ji karê karê dînî ye û em wek qismek ji Meclis Ruhaniya Êzdiyaya bilind in. Wisa em xwe nas dikin çimkî destûra me de nivîsandin daxiliya me de wisa hatiye nivîsandin. Belê kar wekû pêrdî me karê te çi ye di wir de? Karê min ez karê dînî jî dikim. û karê akademî jî dikim. Ez li wek lêkolîner li camîa yanî zankoya Gurcistanê, Georgiayê de kar dikim. Enstîtuta Rojhilatnasiyê û lêkolînê ser tarîxê, dîroka Êzdiya, etnografiya Êzdiya û dînê Êzdiya, teologiya Êzdiya dikim. Belê, pîr eke bêjin weke diyar te tecdîdî şekil deverên me yên êziya li vê derkê me mezar heyne wekû van mezara li Georgiya çî mezar hatine çêkirine heyne yan nîne? Em rastî hewcê perestgehekê ne hemû dera êzdî çimkî dûrî welatê xwe ne û lazim e herin li ciyekî ciyekî ve bêne girêdanê. Laliş dûr e, Laliş heca me ye, heca me ye û perestgeha me ya sereke ye. Lê her gundekî êzdiya de qub hene, nîşangeh hene û divêt li Ewropa jî li her welatê êzdî lê dijîn, divêt nîşangehê wisa û qubê wisa bêne avakirin û bi lalişê ve û civata ruhaniya êzdiyê bilind ve bêne girêdanê. Ne bi serê xwe her kesekî bixwaze weke dilê xwe heşt quba çêke, heft quba çêke, sê quba çêke, du quba çêke ne wisa ye. Divêt pêşê digel meclis ruhaniya bilind bê nîqaşkirin, ew wê tesmîmê wê, Projeya wê bê nîşankirin, bê qebûlkirinê û civata ruhanî, babê şêx û mîr bên berî esasê danin. Ev qanûna êzdî ya wisa ye. Mixabin gelek tişt ji dest derketiye û hinek kêmasî çêbûne lê ez hîvî dikim ku ev bê serrastkirin û Meclis Ruhaniya Bilind dewra xwe bilîze di vê yekê de. Me sala 2011 wextê rêxistina xwe çêkir, mîr û bavê şêx û civata ruhanî hatibûn, hişyarbûneke nefsî çêbû ya ruhî çêbû nav êzdiyên Georgiayê de. Ew pêngaveke gelek mezin bû û rê vekir ji bo avakirina qubê. Wan bi xwe berê esasê danî û me quba Siltan Êzîd li paytexta Gurcistanê bajarê Tiblîsê ava kir û 2015 bi rê û rismên dînî dîsa bi hazirbûna endamên Civata Ruhaniya Bilind hate vekirinê. Belê, niha peywendiyên Êzîdiya bijîn, elaqatê Êzîdiya li gel civakê diyê di nava Georgia de çawa ye? Me her tişt kir di nava van salên ku em xebata xwe dikin ku pêwendiyê me û elaqetê me digel hemû ediyana, digel hemû mileta baş bin. Û rastî jî ew tên seredana me dikin, em seredana wan dikin. Bêjim pêwendiyê me gelek baş in tev Kenîsa Ortodoks ya Georgiayê, her wisa kenîsê dî yên Mesîhiya, yên Xrîstiyana, tevî bisilmanên wî welatî, tevî cûha û hemû miletên wê derê dijîn. Û tev hikûmetê jî Elaqetê me gelek baş in. Belê ev ji alî hikûmetê ve te behs kiriye, ji alî hikûmetê ve bêjin kî harîkarî bo êziyetê te kirin li vê Tirkiyê? Aliyê hikûmetê ve. Hikûmetê li êziya çi hat nêrin? Aliyê hikûmetê ve çi êziya dinêrin ça miletekî. Yek ji miletên Georgiayê, yê Gurcistanê ku li wir dijîn, eva êdî 200 sal e û dînê wan tê qebûlkirinê. Rast e alîkariya madî nadine me. Çimkî nadine hemû dîna de. Wê derê nivîsiye cem wan, qanûnek wan derxistiye. Tenê alîkariya madî didine wan yê ku zirar dîtine wextê zemanê Sovyetê bêjim ziyaretê wan hatine hedimandin û di şûna vê yekê de dirav didinê de. Bêjim alîkariya wisa nadine kesî û wisa jî nadine me. Em mecbûr in xwe alîkariya xwe bikin, milet xwe xwe alîkariya xwe bike û bi xêr û xêratê Êzdiya em ziyareta xwe xwe dikin. Lê em piştgiriya wan dibînin ji aliyê manewî we. Hemû roj rojî û eydê me de, munasebetê me de wezîrê kar û barê dînî cem me ew hazir dibe. Wextê tiştekî wan jî heye eyd û merasîmê wan gazî me dikin em jî hazir dibin. Ji aliyê qenala ve yanî televîzyona wan ve çawa rêwresmên ku têne? Ew tên û nîşa dikin ku besa xeberê îro eyda Êzdiya derbas bû li Qudê de û besa wê eydê dikin, besa jiyana Êzdiya dikin. Belê me raporteke heye pîr ku seredana şandekî metranên Georgia bû bo li Babê Şêx em ê hê jî bînîn û kî yê misilmanê te. Belê bîne rêja dam hûn ev ê raportê bînîn ku şandekî ji metranên bêjin qedîs bêjin kenîsa Mehmedaniyê li welatê Georgia seredana mala Babê Şêx kirin û cevînek li gel Babê Şêx girêdan sebaret wan peywendê di navbera bêjin Êzdiyan û welatê Georgia de û morkirin dê berdewam be. Wekû piştevaniyek bo Êzidiyan û dîsan gihandina dengê Êzidiyan bo tevaya cîhanê û gihandina êş û azar û daxwaziyên Êzidiyan şandekî metranên kenîsên Memedaniyê li welatê Georgia bi serokatiya metran Malxa Songola Şifîlî û digel Pîr Dîmo û Şêx Rostim Amadov ku kesanên Êzidiyên welatên Georgia ne seredana mala Semaheta Babê Şêx Babê Ruhî Êzidiyan kirin û ji layê zilamên ayînî û roşenbîrên Êziyan ve hatine pêşwazîkirin. Di rûniştinekê de şandê mêvan pêxweşhaliya xwe hember evê seredanê dar diyarkirin û dîsan jî merema seredana xwe û dîsan çawaniyê harîkariya Êzidiyan înane ber çav. Ნიაკჩამოსვლის მიზანია ჩვენი სოლიდარობა გამოვხატოთ მოძმე იეზიდი ხალხის მიმართ. Hedefa hatina me li vir ya ewil ew e ku em piştgiriya manewî bidine ruhaniya Êzdiyan û rêberê wan û riceldînê wan û miletê Êzdî. Berî her tiştî hedefa hatina me ew e ku em piştgiriya manewî bidine Êzdiya, ew e ku em dengê Êzdiya bigihîne dinyayê de kî jî Êzdiya nas nake, kultura wan nas nake û dînê wan nas nake û dereqa problemê wan em biaxivin dinyayê re. Ez hemû rêxistinan şermezar dikim yê ku roja talî û tengasiyê û xelqê birîndar wî wez'ê wan ê xirab îstîxlal dikin ji xwe re bo ku wan bigihînin xwe û derbasî ser dînê xwe bikin. Em difikirin ku ricaldîn û rêxistinê dînî gerekî bê şert û bê şerût xizmeta Xwedê bikin û xizmeta însanetê bikin çimkî muhebeta rastî Xwedê muhebet e û muhebet ew e ku em bê şert xizmeta xelqê bikin. Û îro miletê we yanî birayê me yê Êzdî tengaviyeke mezin danin, zulmeke mezin hatiye serê wan û ez hêvî dikim ku dinya alîkariya wan bike, tiştê bikaribe bi çi şêweyê jî bibe alîkariya wan bike. Ji layê xwe ve berpirsê nivîsîngeha Semaheta Babeşêx wesa behsa seredana metranên Kenîsa Memedaniyê bo nav Êzidiyan kir. Ev seredana çimku berî niho Babêşêx û şandekî dî şandê mîrî çûbûne Georgia û serdana wan kiribû. Ev e dijnê serdanên lê veger yanî ji ber wêkê jî ew ê hatîn halê Êzdiya bibîn û yanî Ew tiştê ku li ser Êzidiya têne gotin û biratiya Êzidiya û xelkê dor û berê wan bizanin halê wan çi ye û pisyara halê xelkê Êzidî dikir. Ji ber vê kê tatîn geriyanekê jî bikene Lalişê û mealimêt Êzidiya Lalişê bibînin. Li hindek der û berên dî yanî gundên dî halê ev e bû bes ji ber vê kê tatîn. Dê te zanîn ku li welatê Georgia û ji egerên firmanên bi serên Êzidiyan de hatîn hijmareke mezin ji Êzidiyan beref ewî welatî çoyîne û li pê gotina Pîrdîme ku Êzidiyan li welatê Georgia peywendiyên baş yên civakî û siyasî û aborî hene û tevaya rêwresmên xwe yên ayînî bi azadane digêrin. Her wisa gotî jî ku di van salên borî de çendîn mezargehên Êzidiyan li Georgia hatîne avakirin. Careke dî silav. Belê pîr tu li gel şandekî dijîn mitranên kenîsa Memedaniyê li welatê Georgia tu bû şîk gel wan hatiye welatê te serdana mala Bavê Şêx kir. Ev şandê hatî dijîn heke bitir bo me dê nasîn ew çî ne? Divê dibê te gotin ku endamên civata ruhaniya Êzdiyaya Bilind û oldarên Lalişê gelek car têne Iraqê. Ji Iraqê têne cem me li Gurcistanê, li Georgiayê û rojê tiwafa me hazir dibin û ev xelqê hevalê me ne, dost û xêrxwazê me ne yê ku Georgiayê ji hemû ediyana ew jî hazir dibûn, nasiya xwe dane wan û wan nas dikin û qedrê wan gelek digirin û wan piştî ku ew ferman hate serê Êzidiya sala 2014 dengvedaneke mezin bû dinyayê de, wan xwest ku bên halê Êzidiya, rewşa Êzidiya li Iraqê bibînin. Û îro ser dawet dawetkirina Meclis Ruhaniya Êzdiya ya Bilind hatine li vir, bûne mêvanê Êzdiya û hatin ku dînê Êzdiya, kultura Êzdiya û problemên Êzdiya nêzîk ve nas bikin. Belê piştî ev seredanê dîtîn yanî gelek cara seredana kampê jî kirin, seredana mala Bavê Şêxa kirîn, seredana Lalişa kirîn, ewan çawa dîtin Êzdî yanî çî fikre bi wan ser Êzdiya çi bû? Berî her tiştî wan rewşa Êzdiya dît ya wan penabera dît û gelek xemgîn bûn ku halê Êzdiya ji aliyê dinyayê ve civaka navdewletî ve yanî wisa ça lazim e nehatiye nîqaşkirin û nêzîkbûneke wisa, alîkariyeke wisa ji dinyayê nayê kirin ji bo wan ev ev hebû û gelekî xemgîn bûn. Ya doyê ew bû wan dînê me ji nêzîk ve nas kir û gelek hizmê van heziya êzdiya kirin û gelek razî bûn. Kevnariyê û pîroziyên êzdiya dîtin ew gelek ji bo wan gelekî muhîm bû rastî û wan got em ê dengê êzdiya bigihîne dinyayê de ku êzdî hewcî alîkariyê ne ku penaberê wan hewcî alîkariyê ne. Belê tu dîdara xwe de di axivina xwe de da diyarkirinekî gotî em ê dengê Êzidiyan gehîne di tev cîhanê dîsan jî behsa karekî dî jî kir gelekî bijîn giring ew jî bijîn tebşîriya ku hindek kesanên hatîn ku tebşîriya di nava Êzidiyan de bikin û gehîne ayînekî dî ve. Ewan jî nerazîbûna xwe zêdin da diyarkirin ser vê çendê. Divê bête gotin ku rêberê wê kenîsê cem e û hêja Metran Malxason Ğulaşwîlî dijî qulipandina miletê din e û dijî tebşîrê ye. Ew dibêje ku mirovên oldar yê ku xizmeta Îsa dikin, kenîsa wan ya Îsa ye, divêt bê şert û bê şirût hiz mirova bike û xizmeta mirovên mirovan bike yê ku talî û tengasiyê de ne. Ne ku bêjî wan de ez ê tiştekî ji bo te bikim û were dînê min bihebîne, derbasî ser dînê min be. Ewî got ku ev tiştekî ne rast e û Ewî şermezar kir ev tişt. Bi resmî li hemû dera kî derê jî rûnişt behsa vî tiştî kir. Belê, pîreka em bêne alî hikûmetê be, hikûmeta Georgia be, Êzidî di nava hikûmetê de heyne, yanî parlamentarek, wezîrek, bijîn kesanekî pile bilind ên. Mehkemê de hene Êzidî, mehkemê de şixul dikin, bêjim polîsa de hene. Eva êdî çend cara, du cara endamê, sê cara wisa bû, endamê parlemanî hene. Yek her carê yek berî çend sala yek bû niha jî şexsek heye. Lê ewana ne wek êzdî bûne endamê parlemanî. Wek endamê hizbeke Georgiayê. Belê bes ew xwe bi êzdî ye. Belê. Belê eke bêjîn peywendiyên we em dibînin gelek cara yanî tu seredana welatê dikey tu tê vê derkê û gelek cara şandê biyanî ji gel xwe tînî Georgia bin tînî vê derkê. Peywendiyên we wekû êziyên Georgia digel êzidiyên welatê çawa ye? Peywendiyên me gelek baş in tevî êzidiyay hemû welatan. Ya ewilî em mecbûr in peywendiyê me digel merkeza me hebe çimkî ev heca me ye û rêberê me viran e. Belkî hindek tişta de fikrê me ne yek bin, mentalîtêta me ne yek be, seqafeta me ne yek be. Na êzidiyê Tirkiye, Sûriye, Iraqê, Rûsya, Georgia, Ermenya her yek bi rengekî mezin bûne. Kultureke din de rabûne û belkî hindek dîtinê wan jî ne wek hev bin ser hindek pirsa de lê em çênabe xwe ji lalişê qut kin û ji qiyada xwe qut kin çimkî heger em vê yekê bikin em ê bibin mezheb û ji hev dûr kevin ew malxirabiya êzdiya ye. Ez her tim dibêjim heger gotineke me heye heger dilmayîneke me hebe em bên. Ji mezinê xwe re bêjin, rêberê xwe re bêjin, belkî em bigihîjine helekî û tevayî pirsa êzdiya safî bikin. Ne ku em her yek me rabe bi serê xwe tiştekî bike. Divêt em bi tifaq bin û dora heca xwe Lalişa Nûranî bicivin. Yanî hûn ji wekû êziyên Georgia hûn ji tirazî ne ser ku ev li dijîn civata ruhaniya êziyan ya vê û mîrê êzidiyan hem civata ruhaniya êziya ya we ye û mîrê we ye jî. Ha, em me bivê nevê wisa ye. Eva bav û bapîrê me de wisa ye. Eger em êzdî ne em lalişa xwe ve girêdayî ne. Çênabe em lalişeke din ji xwe re ava kin û xwe qut kin ji lalişê. Em dikarin xwe bê ava kin wek remzekî xwe cî îbadata me be lê heca me laliş e û qiyada me heye. Êdî çendî xebata baş tê kirinê yan çawa tê kirinê ev tiştekî cuda ye. Hene gazinê me hene bes em em hez dikin ku eleqetê me nêzîktir bin. Ku civata ruhaniya êzdiyaya bilind zêde seredana miletê xwe bike li welatê din, zêde gudariya miletê xwe bike û em difikirin ku Meclis Ruhaniya Bilind gerekî xwe tek nebîne çend mirov, gerekî fir'ê di wê hemû dera bes berpirsyarê wên hemû welata hebin û êzdiya hemiya xwe ve bide girêdanê û gelek tişta bike. Çimkî em dibînin ku Meclis Ruhaniya Êzdiyaya Bilind hewcê pêşketinekî ye, hewcê karekî hê zêde zêde gerekî bike û em hazir in alîkara alîkariya wan bin. Ne ku em xwe jê qut bikin û serê xwe tişta bikin. Belê wekû te diyar kir ya tiştekî gelekî ciwan e. Niha tu jî li welatê Georgiya tu ji bêjî endamekî mezin be civata ruhaniya Êzdiya li vir de. Êkî ji Tirkiye Êzdiyê Tirkiye jî tê de be. Yek ji Almanya Ew gelek welatê me yanî gelekî muhîm e yanî girêdanek di navbera Êzdiya de hemû çar de. Heger ev tişt çênebe Êzdî wê hemû dûr kevin ji hev. Û min mezinê me ra jî, mîr ra jî û bavê şêx ra jî û civata ruhanî jî min ev gotiye û ez hîvî dikim ev tişt çêbe ku êzdî hemû civata ruhaniya êzdî va bêne girêdanê û wî û qirarêt mihîm yê êzdiya hev ra bêne qirarkirinê, nîqaşkirinê berî qirar derkevin. Û em gelek razî ne rastî ji Êzdiyê dinyayê ku ev ev tişt biqewime û ev tişt bibe em dora min. Çimkî zanî peza tenê gura xwariye. Ez dîsa dibêjim heger kêmasî hene jî kêmasiyê me ne û divêt em rûnên û rast bikin tevayî serrast bikin ne ku em ji hev qut bibin. Belê. Pîr sê heşt 2014 yanî cînosaydeke hera mezin serê Êzdiyan de hat li Şingalê. Li wî demî wekû Êzdiyên Georgia piştî we gudarê kirî ew cînosaydê hatî we çi kir yanî li wî demî? Rastî Êzdiyê Georgia di aliyê aborî ve ne wisa xurt in ku bikaribin qewateke mezin û alîkariyeke mezin bidine Êzdiyê Iraqê. Tenê ew tişt bû çend malbat ji Iraqê hatin cem me man, me li gorî taqeta xwe çi destê me de hebû me karibû alîkariya wan bikira. Rast e gelek kêm me tişt kir, ne gelek bû lê tiştê qewata me hebû me li gorî taqeta xwe kir û em hêvî dikin ku careke din tiştê wisa neqewime serê miletê me. Belê bijîn ev seredan gelek hatine kirin bijîn alê mîrê Êzidiyan û civata ruhanî ya Êzidiyan û kesanên Êzidî, rewşenbîrên Êzidî bo welatê Georgia. Ev seredanê bo welatê Georgia hatine kirin çend giring bûn bo we yanî wekû Êzidiyê li yekê çend baş bûn? Gelekî giring e çimkî eger danûstandin nebe em ê hev nas nekin. Pêt nêzîkbûnek hebe, çûn û hatin hebe, hezkirin hebe, em gelekî nêzîkî hev bin û em bibin organîzmek yanê cismek ne wisa başqe başqe be. Çimkî hatina wan bo me û hatina me li vir hê nêzîkbûnekê û hezkirinekê tîne nav miletê me de. Belê heke em bêjin aliyê civakî ve bêjin, ji aliyê zewacê ve çawa ye bi yekê, êzdî çawa bi yekê, yanî weko birin dizewicin çawa ye? Heger em êzdî ne, qanûnê me yek in. Yanî pirsên zewacê hed û sedê êzdîya hemû dera yek in. Hemin wextê li welatê dûr in, xerî, welatê xerîbiyê dijîn û hejmara wan ne gelek e, ew 100% bêjim zehmet e meriv bi cî bîne. Şaşî çêdibin û em her tiştî dikin ku zêde ronayîdariyê tereqa vê yekê bikin nav cihêlên me de. Lê mirov nikare rê bigire ber hemû kesî. Yê bixwaze wê êzdî be, yê bixwaze wê ji êzdîtiyê derkeve. Belê ji aliyê bêjin mirinê ve çawa ye? Pîr û şêxê wan çawa ye? Şêx û pîrê mirîd her mirîdekî, her êzdiyekî çi yek nav be çi di nav be şêx û pîrê wan hene û wextê roja mirinê şêx û pîrê wan tên qewla dibêjin mirîdê xwe dişon û. Te jî geriyanek di nava gel wî şandê hatî çi berê wî ji te geriyanek di nava kampa de kir, di nava awara de kir. Te jiyana wan çawa dît? Tê ez gelekî xemgîn bûm bi rastî tiştekî zehmet e mirov bibîne çar sal nava kampa de nava çadira de bijî ev mileta bi rastî şerm e bo însanetiyê temamiyê ne ez behsa xelqê li vir nakim na ez behsa temamiya dinyayê dikim dinya dinyayê gelek teqsîr kiriye ber vî miletî û ew trajedî û kerîsal serê êzdiya qewimî ew ya hemû însana ye. Û şerm e ji bo temamiya însanetiyê ku tiştê wisa serê vî miletî qewimiye, çimkî ewan ew hê fehm nakin ev çi çi qewimî di serê wan. Yê tiştê serê êzdiya qewimiye ew şerma hemû dinyayê ye. Belê em dibînîn pîr niha jî li Şingalê yanî siraekê hey dibînin navbera hemû ehzabê siyasî de sera Şingalê. Lê ew hizra wê çendî nakin ku miletekî wekû êzidî nêzîkî 350,000 kesan Niha di repçadira de jiyana xwe derbas dikin. Heta niha bitir 3000 keç û jin û zarokên êziyan mayîne di nav destê terorîstê DAIŞ de. Aya boçî ev ehzab ne, ev hikûmet e, boçî çekê hizra êziyan naketin, boçî hevê li meslehetê xwe gerin? Zanî birayê min ez tev pirsê siyasî nabim, ez tenê fikra xwe dikarim bêjim. Ez li welatekî din dijîm. Xelkê li vir li vir dijîn ew divêt helekî tifaqa navbera xwe de bibînin. Êzdî gerekî bibin tifaq bi hev re û bifikirin ji bo wan keçika ku destê DAIŞ danin, bo wan zaroka ku çadira danin û bê xwandin dimînin. Çar sal e zarok hindek neçûne medresê. Hindek wê mezin bin çi pêşeroja wan tune ye, wê çawa be halê wan. Ew pirsên siyasî ez dûr im ji wan tişta û xwe nakime nav pirsên siyasî de. Ew gerekî xwe êzdiyê li vir çareyekî ji xwe re bibînin, ziman li nav hev de bibînin û heger ev tişt neqewime halê êzdiya wê xirab be. Belê pîr we carekê muhawelet nekiriye ku pêngava ku niha bide ku gencên min êziyê direkê gencên êziyê welatê cer cer ku li hev li vî cihî bihne yeke çi bi rêya civata ruhanî çi bi rêya hikûmeta Georgia hikûmeta Kurdistanê yanî her rêyek hebetin ku ew gencên me bihne yeke du bitir yeke du binasin û êziyatê binasin. Me hewl daye çend cara sê çar cara me grûpên cihêla anîne li vir û wan bo naskirina dînê êzidiya welatê xwe bibînin û vegerin. Li welatê Sûriyê û li bajarê Efrînê û piştî hêrişên tund ji layê dewleta Tirkiye û hêzên radîkalên bizavên Îslamî û DAIŞ ser evî bajarî kirîn û di wan hêrişan de zerer û ziyanên mezin gihandine xelkê Efrînê û bi taybet Êzidiyan ku bûyne qurbaniyên dewleta Osmaniye û hêzên radîkalên bizavên Îslamî û DAIŞ neçar dibin bajarê xwe bi cih bihêlin û berif Herêma Kurdistanê bihên. Serarayê jiyaneka pir zehmet diborînin lê di seredanekê de bo Perestgeha Lalişa Pîroz dilxweşiya xwe dane diyarkirin. Xwedê em hatine va cihê pîroz û mubarek bo em werin cihê dê û bavê kalê me û dînê me em îro ziyaret kin û em werin va hecê û em ji xwe re bibînin û miletê xwe jî bibînin. Zor û zilm hate ser me min reviya. Daiş hate cem me. Em koçber bûn lê em ji Efrînê reviyan. Wele em pir şa bûne, pir keyfî ne em hatine vê derê. Em pir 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 hezar bar şikir em hatine vê derê. Em şa ne. Weke em hatine Lalişa xwe bibînin, em Êzîdiyê Efrînê ne, em kêfxweş bûne. Em hatine weke zilm hatiye ser me, em hatin Lalişa xwe bibînin, em gelek kêfxweş bûn. Zelamên ayînî û rojnamevanên êzdî jî pêşwaziyeke germ li xelkê êzdî Efrînê kirin li Laliş û dibêjin hatina wan bo vî cihê pîroz û bi ava kaniya spî û zimzimê bêhna morkirin karekî pîroz e. Laliş cihekî pîroz e û cihekî muqedes e bo me êzdiya xirekê ve heca me êzdiya ye û em îro me hatîn me pêşwazî me îstîqbala vê mecmûeke ew ke teqrîben êzdiyên me yê Efrînê wê hatîn wê hatî xwe mor kin û ev ewel care têne Lalişê têne heca xwe. Mixabin civakê Êzdiyê her gav û dam gevta ber pêlanê dijmina heta gihişta ve 75 firmana firmana 74ê karaseta serê çiyayê Şingarê hatî civakê Êzdî hiloşiya û firmana 75ê dest pê kir ser Êzdiyê di me yê di Efrînê de belê mixabin hosa civakê diwelî î bêdeng e hosa bi serê me Êzdiya têt Belê em bo xelkê xirê diyar dikeyn ku Êzîdxan her dêmîn til ciyê xwe û em serê xwe naçemînîn bo dijminî. Belê pêr me bi rastî me diya betir em gel te rûnîn gel te jî cihê serfirazî û dilxweşiya me ye ku îro ka tu jî li vê cihê pîroz li Alişê tu gel me mêvan bûyî heka peyva te dimahiyê çi ye bo me bêjî. Ez wek oldarekî êzdiya, wek dîndarekî êzdî tenê dikarim dua bikim, gazî Xwedê bikim çimkî tiştekî li destê me nîne. Em oldar gere tevî siyasetê nebin, tevî pirsê polîtîkî nebin. Em dikarin dua bikin ku aştî, edlayî hebe dinyayê de, edalet hebe. Ku miletê me vegere dîsa Şengala xwe, her yek gundê xwe, mala xwe. Çimkî çoyîna ji wî welatî jî ne xêr e bo Êzdiya heger ji vir derkevin hemû vala kin welatê xwe. Û gerek çareyek ji bê dîtin bo wan penabera, alîkarî bê kirinê. Hezkirin û muhebetê ji Êzdiya re dixwazim ku tifaq bin û tiştekî din ez nikarim bêjim. Dest xweş spas. Gelek memnûn ku tu îro te mêvanê bernamecê mor kirin bûyî. Li vê cihê pîroz em gelek spasiya te dikin. Belê bînerê hêja li her kejek em hatine dimaya vê xelekê ji bernamê mor kirin ku ew jî li ser bêjîn êziyên Georgia û mêvanê me jî gelek spas bûyî ku pîr dîme oldarekî êzidiyê li welatê Georgia ku ew îroka mêvanê me bû di vî bernameyê de. Heta çarşemba kedî mêvanekî dî li dijî vê cihê pîroz bin çavdêra xwe dêrî.